و بگرتنی دوزامه چارەسەر نابێ دوزامه چارەسەر دەبێ بدان و سندنێ لە ڕۆژاوای کوردستانê û li ser dirêjahiya dîrokê û gelê Kurd herdem daxwaza mafên xwe yên rewa û berevaniyê di ber doza xwe de dikin. Mîna xebatkarê Kurd İsmaîl Umar ku yek ji kesayetiyên bi helwestên xwe yên niştîmanî navdar bû. Xebatkar û Kurdperwer İsmaîl Umar li gundê Qereqowê yê bi ser navçeya Dirbêsiyê di sala 1947 de jî dayîk bûye û xwendina xwe ya seretayî li wî gundî xwend. û piştre xwendina xwe ya amadeyî û navendî li bajarê Dirbêsiyê berdewam kir û di sala 1969 de ji Kolêja Wêjeyî beşê Cografî ji Zankoya Şamê derçû. Xebatkarê Kurd İsmaîl Umar di sala 1990 de li gel hevalên xwe Partiya El-Wehdê ya Demokrata Kurd li Sûriye Yekîtî damezrandin û bû serokê wê partiyê. Herwiha xebatkar û niştîmanperwerê Kurd İsmaîl Umar bi helwestên xwe yên niştîmanî navdar bû ku kesek bi wêrek û dilpaqij bû û rola wî di tevgera Kurdî de hebû û karî bû peywendiyên baş li gel aliyên opozisyona Sûriyê durust bike. Xebatkarê Kurd İsmaîl Umar di 18 Cotmeha 2010 de li bajarê Qamişlo koça xwe ya dawî kir û li gundê Qereqowê bi amedebûna cemawereke berfireh bi xakê hate spartin. Mîdya Dorsin.